Deriyê sînorî yên navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ji bo derbasbûna alîkariyên mirovî û xwarin û dermanan hatiye vekirin. Îro pênc endamên Parlemana Kurdistanê ji Fraksiyona Kurdistanî ew jî Doktor Serwe Ebdulrehman û dîsan Goran Azad û Şewn Mihemed û Razaw Mehmûd û Geşe Dara Hefîd seredana xala sînorî ya navbera Herêm û Rojavayê Kurdistanê kirin li navçeya Fîşxabûrû. Digel berpirsên îdarî yên wê xalê civiyan û derbarê agehiyên girtî yan vekirina sînorî navbera her du herêm û Rojava gotûbêj kirin û daxwaz kirin ku bi hîrî rastî û dirûstiya wan agehiyan bê zelalkirin. Ji aliyê xwe ve berpirsên îdarî ên xala sînorî bersiva pirs û têbîniyên parlamenteran da. Nûçegihanê gelê Kurdistan ku hevaltiya wê şanda parlemanan dikir, eşkere kir ku parlamenteran serdana aliyên Rojavayê yê xala sînorî bikin û hevdîtina digel nûnerên PYD bikin ji bo wergirtina zanyariyên bêtir li ser livîna xala sînor. Lê berpirsê Fîşxa Bûre ragihand ku çûna wan parlamenteran bo aliyê Rojava li dijî yasayê. Çunkî sînorê welatekî din e. Nûçegihanê gelê Kurdistanê eşkere jî kir ku bi hezaran kesan li ser xala sînorî ya navbera Rojava û herêmê kom bûbûn û li hêviya rêpêdanê bûn da ku derbasî herêmê bibin. Lê berpirsên xala sînorî eşkere kirin ku ew nikarin rê bidin wê hejmara mezin ya penaberan da ku derbasî herêmê bibin û rêpêdana wan karekê ne normal e. Her wiha nûçegihanê gelê Kurdistanê eşkere kir ku rê li pêşiya derbasbûna alîkariyên mirovî û xwarin û derman û pêdiviyên din ji herêmê bo Rojava hatiye vekirin û daxuyakirin jî ku kesên nexweş jî dikarin derbasî herêmê bibin. Belê dîsan li ser hêla telefonê berêz Arif Cabo endamê Navenda Kurdî ya Yasa bo Lêkolîn û Şêwiriyê Yasayî ji Almanya bi me re berêz Arif silav li te bin. Berêz Arif em em ji wê çendê dest pê bikin ji ji koçberiyê yan awarebûna ya ya Rojava ya Kurdên Rojava bi awayekî giştî. Zêdetir ji 130,000 Kurdên Rojava li li Herêma Kurdistanê aware bûne li cem Başûrê Kurdistanê ne. Gelo ev halete dîtina te haletekê rast e? Tabî yanî ev ne haletekî rast e ew tiştekî yanî awarteyê ye yanî ez bawer im Kes ji ber xwe va nabe penaber weya dev ji welatê xwe, ji malê xwe, ji xwediyê xwe ber nabe. Yanî ew ji ê ku îro li wir penaber bûne em dibînîn yanî îro rewşek hatî ser Sûrê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê rewşekî gelkî zor û zehmet e em karin bêjin ceng, şer e yanî gelek penaber bûne. Yanî ji ber ku malê wan xerab bûye, yanî ne giş herêmên ku kesê ku li Helebê bûn, li Şamê bûn, li gund û bajarnî din bûn. Lê helbet wê hinek ji wan hebin yanî ji ber sedemên aborî ji ber ku jiyan zehmet e, rewş rewşê wan zehmet e, ew jî mecbûr bûne ku penaber bûne. Lê ez bawer im piranî wan ji ber sedemê şer û rewşê ku Sûriyê têr derbasê û herêma Kurdî. Ha, baş e, baş e nerîna te ji bo ji bo Rojava bi awayekî giştî. Divê çi bê kirin da ku xelkê Rojava ji nava Rojava dernekeve her nav Rojava de bimîne? Divê çi tiştek bê dikirin? Erê yanî divê ku yekemîn yek ji wan re bidê xuyakirin ku heta ji wan kesana bê dev ji welatê xwe, ji erdê xwe, ji malê xwe bernedin ku ne mecbûr in. Êdî mirov hewl bide ku alîkariyê bide wan ji ber alîkarî yanî ji ber ku kanibin bijîn yanî gelek henê carê mecbûr dibin ya nema karin bijîn ji ber wê fena ber dibin. Yê sê rewşa ewlekarî yanî ku baştir bike an jî karibe wan biparêze ji êrîşên Yekîneyên çekdar ê ku tên çi ji ê îslamî bin çi ê dî bin. Erê û her wiha yanî kesê yanî çi partî bin çi rêxistinên siyasî bin yanî ew karin rolekî bilîzin. Ku mirov penaber nebin û her wiha yanî alîkarî ku ji wan re tê kirin li Herêma Kurdistanê em bêjin yanî ew alîkarî li Sû li Rojavayê Kurdistanê ji wan re bê bicîkirin ez bawer im yanî ew ê penaber nebin. Yê girîngtir e ku mirov wan yanî têve nebe li ser penaberiyê hewl bide ku wan qaneh bike ku ew di erd û malê xwe de bimînin ku ne mecbûr bin bernekevin û dev jê bernedin. Belê em bên ser ser meseleyeka din wek diyar niha da Rojava û meseleyeke pir girîng e ew jî îdareya muaqet yan projeya pêkanîna îdareyeka muaqet li Rojava. Pêkanîna vê îdareya muaqet ji bo Rojava taybet di demê niha de dê çi başiyek ji bo Rojava hebe yan dê rewşa jiyana xelkî birev baştir bîneka zêdetir bit ev ev îdara mueqet dê jiyana xelkî wisa xweş bike dîtina te ya min e. Erê her wiha yanî mirov kare bêje ew gelkî girîng e yanî her herêmek yanî çi welat be çi bajar be çi gund be ta malek yanî ku îdareyê wê tune be kesê ku wê îdare bikin jiyana mirovan yanî îdare bikin pêş bixînin, daxwazên wan bi cî bînin yanî nameşê bê îdarekirin ew çend ew gelkî girîng e. Gavê ku ev îdare hebe mirovê yanî jiyana mirovan ê rojane îdare bike û bimeşîne helbet wê yanî jiyana mirovan ji wê baştir be wê hesantir be çi ji alî aborî de be çi ji alî em bêjin xedemata be yanî ji wan re Temîn bike çi ji alî ewlekariyê bê. Ji ber vê jî yanî divê ku hebe yan hêzek hebe wan dera îdare bikin. Ev gelkî girîng e û gavê ku ev tişt hebe mirov bibînin ku jiyana rojane yanî bi gel bi rengekî normal dimeşe helbet wê dev jê bernedin û di wir de bibînin. Û rewşa ewlekarî jî ew jî gelkî girîng e ku jiyana wan Ne di xeterê de ye. Yanî ew jî yanî kes yanî jiyan li cem her yekî buha ye. Edim ew jî wê dîsa alîkar be ku xelk penaber nebe û li vir yanî mirov karê bê jî gerek hêzên kurdî û bi taybet desteya bilind rola xwe bilîze çi encûmena Rojavayê Kurdistanê çi encûmena niştimanî ya kurdî bi hev re îdarekî ava bikin. Kaka Arif em ser ser wan grûpên tekfîrî û yên selefî ba. Me destpêkê me diyar kir ku 130,000 Kurdên Rojava li Başûrê Kurdistanê ne. Demekî de ev grûpên tekfîrî û yên selefî êrişên wan û armanca êrişên wan jî bo ser Rojava valakirina Rojava ji Kurdan. Di vî demî de li hember vê yekê Kurd karin çi bikin? Cihên xwe vala bikin ji bo wana baş e yan li cihê xwe bimînin? Helbet yanî jiyana her mirovekî li ba wî buha ye. Lê îro gavê ku ev hêz êrîşî Kurdan dikin, gundê wan, bajarê wan, yani helbet armanca wan e ku Kurdan ji wir derbikin cihê wan vala bikin. Lê li hember wî yek kare çi bike dibêjim yekemîn gerek Hêzê Kurd û giş bibin yek li hember wan bisekinin ev yek êdî jî heta ku ji Kurda bê hewl nedin wan ku ew sedemna bibînin ta ku derbasî herêmê Kurdî bin yanî carê ew tedî ew li hiceta digerin hewl didin ku sedemekî bibînin ta ku derbasî van herêman yek rê li ber wan bibir yan nehêlê ev tişt dest wan bê. Êdî hewl bide ku kesê di herêmê de ye ne hêzê tekfîrî, em dibêjin wekî kesê bi Kurdan re dijîn an jî em bêjin cîranê wan kesê di Ereb, kesê di Xiristiyan, kesê di Aşûrî yanî bi wan re jî ew jî piştgirî bin ji Kurdan re yanî giş hêzê xwe bigirtin yek û li hember van grûpên tekfîrî bisekinin. Lê ê girîngtir ku Kurd bi xwe hêzên Kurd giş bibin yek li hember wan bisekinin wê gavê jî milet yanî wê ber xwe bide me dît ku gavê ku wan hewl dan ku piştî Til Eran û Til Hesel Til Hasil herin êrîşî Kobanê bikin yanî wan hêzên Kurd giş yanî li hember wan sekinîn giş bûn yek û got em ê li hember wan bisekinin hewl dan ku eşîran Ereb yanî kesên Ereb ê di ne Kurd li di herêmê de Ew jî yanî bi alî xwe xîne ta ku li hember wan bisekinin. Me dî wan hatin gotin baş e ka wer em peymanekî çêkin ji bo em êrişî hev nekin. Û li wê derê yanî sekinî. Ev gelekî girîng e. Belê. Belê spas bo te, spas bo Arif Cabo endamê Navenda Kurdî ya Yasa bo vekolîn û şêwiriyên yasayî ku li Elmanya li ser hêla telefonê.